Belê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana em vê weşana ha zindî hê ku me dest pê nekiriya bila xêra we bê. Li ser Facebookê û li ser TikTokê ku em vê weşana zindî çêdikin bila xêra we bê. Hûn jî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevan zêde bê. Hûn jî bibine înşallah şirîkê vê xêra ha. Pêxember aleyhi salatu weselam di hedîsekê de wiha kerem dike. Dibê Xwedê Teala rûyê wî kesî spî bike. Ku tiştek ji me bihîstibê û weke ku bihîstî bê golê kêm û zêde bike bigihîjênê hineke din. Wê gotina ku ji me bihîstiya bigihênê hinek însanê din. Xwedê Teala wî rûspî bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam vê duayê jê re dike. Ê duayê pêxember jî aleyhissalatu vesselam meqbûl in. 100% Evan duaya xwe Teala qebûl dike. Naxwe em wilo bikin ku em jî bikevin bin vê duaya Pêxember de aleyhissalatu vesselam. Em ê çawa bikin? Tişta ku me ji Pêxember bihîste ku em jî ji hineka re bêjin, înşallah em ê bikevine binê vê duayê de. Ê devaya em ê bibêjin ku hûn jî bibine wesîle, hûn jî li cem xwe hûn parve bikin, Hûn van ayet û hedîsa hûn bigihînne hinek însana înşallah hûn jî bikevine binê vê duaya Pêxember aleyhissalatu vesselam de. Belê êdî gelê temaşevana pirsê we hebin. Yek dibêje sê dema çend çeşîtê cenabetiyê hene. Çend texlîtê cenabetiyê hene. Çend av ji mêra Yanî em halo niyet cenabetî yek texlît heye. Lê bê ma bi çend şikla însan bi cenabet dibe, aydî ew pirs werê kirin tamam pirseke cihê xwe de ye. Şiştin kengî li zilamekî û li pîrekekê wacib dibe. Bi çi hawayî ferz e ku ev zilam ev pîrek xwe bişivê? Em wilo em bêjin. Di navbera jin û mêr de Zilamek û pîrekek, jin û mêr, têkilî û eleqa cinsî ku çêbû welew menî a zilam a pîrek welew menî nazil nebe jî zilam jî pîrek jî dibê ku xwe bişê. Azayê cinsî yê zilam derbasî ê pîrekê cinsî bû welew menî newê jî bi çi hawayî dibê bila bibe welew şeht û pûç jî bê Zilam jî dibê ku xwe bişê, pîrek jî dibê ku xwe bişê. Ev yek, ev şeklekî cenabetî ye. Yan jî menî çi ya zilam çi ya pîrek gowerê welew têkilî û tamasa cinsî çênebûbê jî bi hişyarî bê, di xew de bê, bi xwestek bê, ne bi xwesteka wî bê, bi çi hawayî bê ku na menî werê xwarê Ew însan bi cenabetî dibê. A bişkîne bêjin. Ha êdî ji xeynî meniyê ji xwe menî xuyayî ya, naskirî ya, awa ku Xwedê Teala jê zar û çêdikê, nîşana wê kufş a. Ji xeynî wê di avê din jî hene bi cenabetî va çênabê. Navê yekê mezî, navê yekê jî wedî. Weke tilopkekê, em ê bê tilopkeke zeliqonkî, Demûşkî, Zeluqonkî ya axleb piştî mîzê re tê yan jî barekî giran wexta ku hilgirê piştî wê re westandin û betilandinekê. Bi vê nake cenabetî çênabê. Cenabetî çênabê lê belê necis e. Dera golê ket divê golê şiştin. Ha belê gelê temaşevana. Ma Bitcoin haram e. Belê. Belê gelê temaşevana Bitcoin ma harama an na? Belê harama. Lewra perekî xiyalî ya. Ne pereyekî bi rastî ya li ber dest û li ber çav. Weke ku bê min ev teyrê hewayê firote ta. Ka qas pera ez bî teyrê çolê min firote ta. Xapandin û hîle ye, texlîtekî qumarê ye û faîze bi kêr nayê. Însanekî ku heta niha perê xwe di wê bîtcoînê de razandibin, bila jê bikişênê û wê zêdebûna ku hatiye ser jî bila ji wan re nehêlê, bila wê jî bistênê û bila tewbe bike, bes bikeve vî îşî de, înşallah wê Xwe Teala efû bike û wî perê zêde ku jê standî bila li feqîra bela bike, miqdarekî bila bixwe, miqdarekî bila bela bike, înşallah tewbe bike wê Xwe Teala gunehê wî efû bike. Belê. Ez ê keça xwe dim, ez ê nextayê stênim heram e yan na? Next herama guneha. Qajikî jî benîştekî jî bistênê herama guneha. Çênabê. Ha keçik ji xwe re çiqas zêra dixwazê bila bixwazê ew heqê wê ya. Lê bavê keçikê, diya wê, birayê wê, xal û metik û filanê wê tişna bixwazin ji xwe re Ev heram e, guneh bi kêr nayê. Û pîrek jî ji xwe re dixwazê, keçik bila dixwazê, lê dîsa ya qenc û baş ew e ku bar sivik bê. Çiqa bar sivik bê, bêhtir bereket di wê zewacê de heye. Dibêje ma ku çaxê min çû zêr ji pîreka xwe re kirîtin. Ez ji dişa xwe û xestuwa xwe re jî herekê tiştekî hediye bikim dibê ma ew jî dikeve nextê de yan na. Yaw tu ji cem xwe ve ji ber xwe ve tu tiştekî ji aqrebayê keçikê re tu bikirê, tu ji cem xwe ve tu hediyena bikirê, bikire ne guneha. Lê wextê ku ew te mecbûrî wê bikin, weke tu mecbûr bê tu ji wan re bikirê, ya bingê êdî ji wan re heram e û dibê ku tu nedê wan. Seyda bi wan re çin? Ya ne ya wa ne gava tu bikevê cihê fêtiyê de, te têxine cihê fêtiyê de êdî ji wan re heram e ku bixwin. Weke niha mesela Erê ya wan ev telefona ha edê ma filan kes tu nadê min tu dibê na wala ez nadim. Lê di nava civatê de ji te dixwazim. Ê di civatê de ji fêhêtiya bê tu didê min. Ez jî zanim ku ev telefon te ne ev malê ha te ne da min te ji fêhêtiya te da min ez çiqa bistênim jî ji min re heram e guneh e kêr nayê. Dibêje ma hoş xwe re sevgiliya çêke helal e. Sevgilî mana hejêkirin, evîn, hejêkirin. Hejêkirin dibe ku çi bê? Bi helalî bê di navbera jin û mêr de bê. Eva ku bê nîkah bê ew ne sevgilîtî ye, ew zina ye. Ew heram e, guneh e. Nêzîkbûna hindo hindo pêpelûk pêpelûko bi bal çûndina bal zinayê vê ye. Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Îsra ayeta sih û yekê dibê wela teqrebû zina. Nêzîkî zinayê nebin. Yanî ji xwe zina heram e, zinayê nekin. Nêzîk jî nebin. Tişta ku însanî nêzîkî zinayê dike çi ye? Hevdîtina, mêzandina, destdana, xeberdana, bi tenê mayîna, avane hindo hindo însanî nêzîkî zinayê dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kîjan zilam û pîreka ku bi tenê li deverekê bimênin, di xanîkî de bê, di erebekê de bê, li çolekê bê, li deverekê ê sisiya şeytan e. Ne mimkun e ku dibê welam çavê xwe û bira li bimêzênin. Virra çavê xwe û biratî çênabê. Dibêje ez berêz dikujim û difiroşma turîsta helal e yan na? Yek dibe ez baraz goştê wê ez difiroşime turîsta. Ez dikujim û ez difiroşime turîsta. Ma çawa ye? Heram e guneh e. Di îslamê de wextê ku tiştek hate heramkirin û qedexekirin tu nikarî bifiroşê ê ne misliman jî. Tu nikarî bifiroşê kafira jî. Goştê baraz heram e. Tu bixwî. Tu bifiroşê yekî kafir jî tu wî bidê xwarin jî dîsa ji te re guneh e. Eraq, îçkî, heram e. Tu herî îçkî bifiroşê kafira jî bi kêr nayê. Qumar, heram e. Tu yê bi yekî kafir e jî tu bi qumarê bilîzê heram e guneh e. Mesela di serê îslamê de ewil wextê ku Çend salê ewilê îslamê de hê îçkî vexwarina îçkiyê heram nebûbû. Araq, xemir hêna heram nebûbû ashabiyet vexwar. Xwedê Teala negotibû nevexwin. Bê çawa em ji xwe re dimsê dihilênin Qûtê salê heger denek du den sê den em dimsê ji xwe re dihilênin. Wî welatê ereba jî û hemû kesî û heta mislimana jî. Ji xwe re xurmê xwe dikirine eraq. Ji xwe û malê re û ji firotinê re, çi ticaretê re. Duva xwarin jî hê di îslamê de yasax nebûbû, heram nebûbû. Wexta ku êdî ayet nazil bû ku eraq û îçkî û qumar û û pût û fal pîs in ji emelê şeytan û xwe jê dûr bikin, eshabiya çi kir? Ew eraqê ku hilandibûn, heger ji bo ticaretê û heger ji bo firotinê, heger qûtê way salê hemû bi erdê de kirin. Ku wê rojê li sikakê bajarê Medînê eraq diherikî. Ê li li Medînê sê qebîlê Yehûdiya jî hebûn. De bila gotibana em ê firoşine wa. Pêxemberê me wetê ku caiz bane bifiroşin wê gotibana malê xwe nekine xisar. Erê ji me re heram e bidine wan Yehûdiya û bi perê wan herin ji xwe re îşekî karekî dî bikin mesela wilo nekirin. Wan ashabî ew eraqê xwe hemû bi erdê de kirin. Ha di îslamê de bi kêr nayê. Ez û yek hij hev dikin û ez dikim û nakim malbatê me me nadine hev. Belê. Ya vêga zewac dibê ku bi dilê keçikê jî bê û bi dilê dê û bavê keçikê jî bê. Bi dilê keçikê bê ne bi dilê dê û bav bê dîsa xêr û tehm tê de nîne. Bi dilê dê û bav bê ne bi dilê keçikê bê dîsa xêr û xweşî tê de nîne. Ey keçikê yekî wilo qebûl bike ku bi dilê te jî bê û bi dilê dê û bavê te jî bê. Ey dê û bavno keça xwe bidine yekî wilo ku bi dilê te û jî bê û bi dilê keça te jî bê. A wextê ku dê û bav nadin yan dev jê berda bi timametî yan hera het sed carî hera 200 carî hera heta tu wa qayîl bikê. Çê bû çê bû çê nebû dev jê berda. Arê ma jin qele hene dinyayê de ji wê pê ve. Çê nebû arê yeke dî. Di banqê de bibime şirîkê kar ortaxê heram e helal e. Di banqê de em jî bibine şirîk. Em perê xwe razênin. Li banqeyê em jî bibine şirîkê îşek û karekî ev ya heram e guneh lewra ew banqa sîstema dewletê ji bo ku xeyrî îslamî ye qanûn û nîzama wê anayasa wê ji bo ku xeyrî îslam a ew banqe jî li ser îslamê zidî îslamê tîcaret heger filan heger îhalê heram û faîz ew tê de heye tu jî bibê şirîkê di wê banqê de tu jî pê gunehkar dibê divê ku tu pêk nênî. Were ser goristana miriyên ho hesab ho dikin. Belê Mirî hesam ho dikin. Tu herê wê dirê silafekê li wa bikê, tu duakê ji wa re bikê, bi hatina te dihesin û hesa te dikin. Yan tu ne li wir jî bê, ha niha tu li vê dê duakê ji wa re bikê, tu xêrekê bi xêra wa bidê, Xwedê Teala rihê wa pê xeberdar dikê û pê keyfxweş dibin. Belê. Dibêje ma perê avûqatîtiyê heram e. Ya sîstema ku ne îslam bê, ana di vê dewleta halê hazir ya niha û yê hemû dinyayê dewletê hemû ku hene qanûnê wa, anayasayê wa çi ne? Qanûnê layiqliqê û demokrasiyê ne, qanûnê beşeriya ne, qanûnê ku însana çêkiriya. Ê di bin sîstema wê dewletê de wê qanûna beşerî û layiqliq û demokrasiyê de tu abûqatîtiyê bikê, tu hakimtiyê bikê, sawcîtiyê bikê, tu ji wê sîstemê re xizmetê dikê, tu dibê gunehkar dibê. Ê ya wê dê ji xwe yê de abûqatîtî. Ya di İslamê de abûqatîtî ji binî tune ye. Ya abûqat ya insanek bila bi xwe dawa heqê xwe bike. Mana vê çi ya? Filan kes tu nizanî biştexlê hera abûqatekî bigira. Ya wî tiştê gotê ji abûqat re bêje tu wî de abûqatê bêje tu bêje. Yanî abûqat çi dike? Yê dizê diz jî bê karê bi şiklekî îfade ke wilo jê re hazir bike ku xwe ji binê sûc derxe. A vî çendê hanê li Xelîla dizî qewimî. Li Xelîla nîvê şêvê hinek ji kerboran hatin dizî kirin. Li qereqolê tam sûc li. Ya ka bila ne dizî bana û ew însanê ku dizî kirina çend heb sabiqê wa hebûne jî ha sabiqê wa hebûne û dîsa dosyayê wa gelek hebûn a wilo xilas dibin. Ka bila ne ev sûcê diziyê bana bila sûcekî dî siyasî bana û li qereqolê tesbît bû bana û ka bima wê mehkemê wê berda bana an na. Erê. Meseleyek heye dibêje kesê ku here ciletê ji mêra re horî hene gelo ev meseleyê rast e yan na? Di cennetê de Xwedê Teala nîmet newilo ji ebdê xwe yî bawermend re hazir kirine ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo di dinyayê de hatine ser xiyala me însanan. Nîmetek ji wan nîmetê cennetê ku Xwedê Teala horî yanî pîrek in di cennetê de ji xeynî ê dinyayê pîrek in di cennetê de hazir kirine. Evan pîreka xweşikatiya wa zêde zêde xweşik in. Ji wan re dibê hûrîl eyn. Mana hûril eyn çi ya? Yanî çavê wa gir in, reşatiya çavê wa tam reş a, spîtayiya çavê wa tam spî ye. Ev pîrek ji zilamê bawermendê ehlê cenetê re hene. Ê gelo êdî pîrekê muslimanê ku çûne cenetê li vê dinyayê pîreka muslimana salih ku çû cenetê. Ê ew ji wê pîrekê re çi heye? Ne ku Xwedê Teala ji wa pîrekan re jî zilam min di cenetê de hazir kirine. Nexêr. Ev zilamê vê dinyayê mêrê wê li vê dinyayê dîsa jin û mêrê hebin yanî. Dîsa ê bê mêrê wê. Yan pîrekeke ku li vê dinyayê ji binî zewac nekiribê, êdî ne ku di cenetê de wê bêmêr bê, wê Xwe Teala wî jî li zilamekî dinyayê salih yê ehlê cenetê wê Xwe Teala bidiyê da. Û di cenetê de mirin nîne, xew nîne, çûndina tuwaletê nîne, Pîrek nakeve heyzada, welidandin nîne. Tif, lîk, belxem tiştê çepel û genî di cenetê de nînin. Yanî heyata cenetê û ya dinyayê ne weke hev a. Hêjmara va horiya wilo meşhûr e di nav milet de dibê 72. Nexêr. Dibê ku bi hezara jî bê, dibê ku bi milyona jî bê. Êdî bi qasî emelê salih, îbadet û îxlasa wî însanî dibê ku êdî Xwe Teala bê bê hed û hîsab êdî bidê de û Xwedê zanê, em nizanin. Pût jî heram e. Ê? Pût. Erê. Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin vê weşana zindî. Temaşevanê me yê Facebookê baş e elhemdulillah zêde ne. Lê ê TikTokê kêm in 47 heb gelî temaşevanê TikTokê. Bi xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin înşallah bi wî hawayî temaşevan wê zêde bin. Belê gelî temaşevana. Pût Ma heram e, belê. Lê pût ne îlla te heykelekî çêkê tu bê ha wela ev jî xwedayê min e. Belê ev jî pût e, ev jî şirk e. Tu çi ji ser qanûna Xwedê re tu ji xwe re pîroz û muqedes tu bigirê ew pût e, ew dibê pût. Qanûna Xweda, şerîeta Xwedê Quran, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam tu anayasa qebûl nekê, tu ji xwe re anayasa kê çêkê bi layiqliqê bi demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê, qanûna xwe tu ser qanûna Xwedê re tu bigirê, te ew kire pûtê xwe. Ne lazim e illa heykelek li ber çav hebê. Tu biya nefsa xwe bikê, Ziddî xwestekê nefsa te ziddî qanûna Xwedê bin te nefsa xwe kira pût ji xwe re. Tu mesleka xwe, meqamê xwe, serweta xwe, dîploma xwe tu ser emr û fermanê Xwedê re bigirê naxwe te ew kira pût ji xwe re. Ev şuhreta xwe, nav û dengê xwe yê dinyayê tu dibê bila ji destê min neçê te ev kira pût ji xwe re. Yanî texlîtê pût zehf in. Belê. Dibêje ma şeytan ji çi çêbûye? Şeytan ji agir çêbûye. Belê belê. Sêret bi dayî baş ye ger emela wa bê fidiqa û serê emelekî pere ji wa bistên bê ma helal an na? Evanê ku emela wa dibine heger findiqa heger patata bê çi ye welhasil. Wî dî ji emela serê mesela yewmiya wa heftê ya. Dibê em ê diha ji bo bistênin. Gava heja emela jê hebê. Yanî weke ku bê yewmiye ne heftê, yewmiye na xwe bû 60. Ji ewil de zanin ew heftê nagihê destê we. Heftê ya lê diha jî didina wî şawîşê ser serê xwe re qîma xwe pê tênin hingî ne heram e, ne guneh e. Lê vêya ku êdî Evan xwediyê şirketa, xwediyê îş, heta dewlet, milet mecbûr dike ku bi wî meaşê hindik bişixulin. Ya hûn yewmî ne 60 bê, hefteya tu daha jê dikujê ku dimêne 60. Got bê ez ê nîvî nîvî jê kujim got sih. Ê ya mecbûr e werê. Mana xwe Yê ji nêza bimirê. Tu wî mecbûr dikê wî nanozikoyî heger ew şirket, heger ew patron, heger heta dewlet bi asgerî ucretê miletê xwe mecbûrî vê îşî dikê, îdî ew webal û guneh îdî stû wî serok û mezin û wî patron û wî filanî de ye. A. Dibê ma cixara heram e. Belê, vexwarina çixarê, firotina çixarê heram e guneh e. Lewra zerarê dê bedena însanî jî û zerarê dê malê însanî jî. Heram e guneh e. Dibêje ez nexweşiyê şêkirim ez rojî bigirim yan na? Ya însanek î nexweş bê. Heger şekir, heger qelb, heger tansiyon bê çiye welhasil lê hebê. Ana ew bi xwe dizanê. Ew textorê xwe ye. Heger ew rojî girtin pê zerarê bibînê, zerarê bidê wî, bikê ku hîdî şekir zêde bibê, tansiyonî wî zêde bin, xwîn birjê ser mîjiyê wî, felc derbas bikê, gava ew tehlûka wilo hebê, hingî bila ne rojî negirê. Ji xwe bigirê pê gunehkar jî dibê. Bila rojî negirê, peyre bila qeza bikê. Heke nikaribê rehet jî nebû qeza nekir bila kefaretê xwe bidê înşallah temam. Bitcoin yekî dî pirsiya belê heram a. Bitcoin heram a gelê temaşevana kêr nayê. Meşû miriya va Fatîha û yaxud Quran were xwendin dibe yan na? Piştî miriya ra ji miriya ra Quran tê xwendina nayê xwendin. Xêra xwendina Quranê mokarê bigihênê teslîmî bê ya Rabbî xêra bê hibey filan mirî dikim çêdibe yan çênabe belê çêdibe. Ana Quran Hatiye şiyandin xaya wê ku bibe mehkeme, bibe anayasa, bibe qanûn. Ji însana re bibe qanûn. Quran ji bo wilo hatiye. Lê belê ferqa qanûna Xwedê û qanûnê beşerî ferqeke wayî diyê heye. Qanûnê însana, kîtabê însana tu bixwînî tu pê Xwedan xêr nabî. Lê kîtaba Rebbê Alemê, kelamê Rebbê Alemê tu bixwînî tu pê Xwedan xêr dibî. Quranê tu guhdarî bikê tu pê Xwedan xêr dibî. Tu bixwênê tu pê Xudan xêr dibê. Ha ew xêra ku ji guhdarîkirina wê yan ji xwendina wê te bi dest xistî, tu bê ya Rebî vê xêra bigêne filan kesê ha Xwe Teala wê xêrê digihênî de. Erê. Seyda kirîtina zêr û dolarê ser înternetê bi me heram an na? Zêr û dolar û filan tu bê ez ê perê xwe gir kim hûr kim ser înternetê ma çawa ye? Yaw ev hûrkirin û girkirin ne heram a. Lê vêya ku êdî tu perê xwe di wê banqê de dihêlê û banqa ser wa perê te zengîn dibe ew jî îş û kar na, tîcaret na, îhale na, filan na û faîz na pê dike, te jî şirîkê wê banqê yî. Ana halê hazir tu banqeke li gorî îslamê ku muamele bikê nîna. Lewra dewlet qanûna wê ne îslamî ya. Ê wextê ku qanûn nebû îslamî. Banqayê wê jî, şirketê wê jî, hemû tiştê wê jî ne li gorî îslamê ne. Ê ew banqa îcab bike wê bikeve îhala şirketeka îçkiyê de. Wê bikeve îhala wa pavyon û dîskotêl dora Antalya Marmarîsê li wa de otêla ji turîsta re çêkê. Ê zengîn e, perê wê heye, bi perê milet zengîn biwa. Wê li wê de îhalekê bigire, yê wê otêlê ji turîsta re wê çêkê. Ê ava tu şirîkê wî gunhî. Erê. Dibêje tê de ma dawet heram in yan na? Ya dawet mana çi ye keyf û şahî. Dawet mana keyf û şahî. Ya tu wê keyf û şahiya xwe tu bi helalî bikê yê helal a. Tu bi heramî bikê heram a. Heger zilam deverekê pîrek deverekê ji xwe re keyfê bikin, bireqsin govendê bikin ne heram a. Zilam û pîrek hevdu nebînin. Dengê wan neçê hev û ew kimaça Kilamê fahş û çepal newne gotin, bila bireqsin ji xwe re. Lê wextê ku zilam û pîrek nav hev de û wa kilamê fahş û çepal wene gotin, ev hingî heram e guneh e. Ma cin bi însanan re dizewicin? Cin ma bi însanan re dizewicin an na? Nexêr. Însan û cin pev re nazewicin. Alema cin a alemeke bi serê xwe ye ya însan a alema wa bi serê xwe ye. Her kes di alema xwe de ye. Ma her çar mezheb hene. Vêga mezhebê Îslamê, mezheb mana rêç, şop. Mezhebê Henîfî, ê Şafî, ê Malikî, ê Henbelî. Evan mezheba ne bi serê xwe hatine çêkirin. Yanî Şafî, Henîfî bi serê xwe rêkek li Îslamê nedane, nevekirine. Quran û hedîsê ev rê ji me re vekirine. Êdî Şafî di rêkê de çiwa, Henîfî di rêkê de çiwa. Yanî her çar jî li gorî Îslamê ne, li gorî Quranê ne. Erê. Dibêje sêde ma melayket ji Hezretî Adem re çûne secdê an jî ji Allah re? Rabbê alemê goya ji melayketa re got ku ez ê xelîfekî ser wê erdê çêkim. Adem, gava min çêkir jê re secde bibin. Lê ne ew secda ku serê xwe dênne erdê weke secda me ya li mêjê ku em ji Xwedê re dikin. Secde ke mane hurmetekê, nîşanekê hûn ê jê re, saygiyekê, hurmetekê hûn ê jê re bidine nîşandan. Melayket ji bavê me yê Adem re çûne secdê, ne ji Xwedê Teala re. Mane çûne secdê, ne secda ku serê xwe dênne erdê. Yanî hurmetek dane nîşandan. Belê. Ma helbestekî ji xwe re bêne ser ziman kêr tê yan na? Min fêm nekir. Bo şerqî ya. Ha şerqî. Kilam. Ya va kilamê ku hena halê hazir hev kilamê ev şerqî û filanê got piyasê din li ser televîzyona û teyîba û înterneta têne gotin. Eva kilama hemû jî xeyrî îslamî ne. Tiştê fahş û çepel û pîs in. Evan kilama. Rabbê alemê dibê we şuara yettebi'uhumul gawun. Heçî şair in, yanî sanatçî, şerqîcî, dengbêj, kilambêj, hunermend. Dibê avana ê ji rê derketî li pey wa diçin. Yanî ew bi xwe ji rê derketî ne, ê ku li pey wa diçin jî ew weke wa ji rê derketî ne. Lewra dibê şair ma tu nabînê ya Muhammed xwe noqî her niwalê dikin. Niwal. Te dî niwal cihê pîsîtiyê ye. Çepalî û geniya wî gundî tişta pîs û çop û genî hemû di niwalê re diherikê. Ê kî dikeve niwala de? Ê niwala de kî nav niwala tebûleb didê? Dera pîsîtiyê. Dibê ev şair jî di nav kilamê wa de, di nav şerqiyê wa de, di nav qilîbê wa de, di nav helbestê wa de çi pîsîtî heye peyde dibê. Erê. Ezabê qebrê heye? Belê ezabê qebrê heye. Bi ayetê her çiqa eşkere eşkere nebêjî jî hedîsan de eşkere eşkere dibêjê ezabê qebrê heye. Her çiqa niha hinek derketine ezabê qebrê înkar jî dikin nexêr ezabê qebrê heye. Seyda yek dibêje ev bavê min du jine anîne sê jine anîne û û hemî ji berê baz in. Îno sal ya. Îno sal ya. Bêje û min bizewcênin heke min newzewcên heqa xwe helal e. Belê. Ana li gorî Îslamê bavê yekî heqa gava îhtiyaciya wî bi zewacê çê bibe zaro wî bizewcênin. Heta dê bi xwe jî bavê yekî miribê yanî wextê ku dê bixwazê herê mêrekî xwe bike Divê ku zaro ji diya xwe re jî nebine mane. Ne ku yanî bê here îllah mêrekî bika. Lê wextê ku dê bixwazê ev zaro xwe jê biqeydênin, jê re bibine mane pê gunekar dibin. Û bav wextê ku îhtiyaca wî bixwazê bizewicê divê ku zaro jê re nebine mane, jê re bine alîkar. Gava bê em nahêlin tu bizewicê pê gunekar dibin. Belê. Bila sedsalî jî bê, bila 120 salî jî bê. Ma ye bê ma tê çi jina kê, tu emrê te çûya. Ya ma illa jin û mêr yanî zewac illa ji bo têkiliya cinsî ya. Yanî ev jin û mêr sebra wa pev tê. Sebra. Ne illa yanî têkiliya cinsî ya. Yanî tişta ku wê jin û mêr ji hev re sebra hevdu bênin, xizmeta hevdu bikin, ne keça wî karî, ne kurê wî karî, ne bûkê wî karî. Belê gelê temaşevana. Baş e. Kerem ka. Ha ser çava ehlen ve sehlen. Baş e Xwedê ji te razî bûn. Baş e zên hat weşana zindî dema. Erê. Erê. Belê. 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 Erê. Belê pirsê tam her duna. Tamam inşallah zê vayên me ser ziman. Baş e pirsê ta xweş in. Me gelek cara dî jî aniye ser ziman lê em ê dîsa em ê nû bikin. Belê belê. Baş em ê vê mijarê dîsa dubare bikin inşallah. Êwe jî. Da baş e de Xwedê rahatê bidê. Yek gotiye ma derheqê Ebu Hanzala de tu çi dibêjî? Ebu Hanzala, Alparslan Quytul, Elî Kuçuk, evan her sê alima û çend hebê dî jî Ehmed Qalxan û yekî dî jî çend hebê wilo hene. Evan alima Beriya her tiştî ew jî însan in. Ne pêxember in, ne masûm in. Bê xeta çênabê. Însanê bê xeta masûm, pêxember tenê masûm in bê xeta na. Ji xeynî pêxembera kî dibê bila bibê, îllah dibê ku xeletî û xetayê wî hebin. Haydî ji ber vê yekê weke hemû kesî. Ev Abu Hanzala jî Alparslan Kuytul jî Elî Kuçuk jî Ehmed Kalkan jî xetayê wana hene û yê weke va. Lê belê rastiyê ku kes nayêne ser ziman evan alima têne ser ziman. Alimê ji va mestir jî hene. Lê belê û meşhûr in di televîzyona de di vir û dena din bi milyona taqîbçiyê wan jî hene. Lê heqîqet gelek heqîqetê Quranê diveşêrin. Nayêne ser zimana. Nayêne ser ziman. Evan kesa têne ser ziman. Rastiyê wana gelek in. Heqa yani em tewsiye dikin ku hûn ji xwe re carê li wa guhdarî bikin temaşe bikin. Lê belê ti carî mol yek alimekî tenê guhdarî nekê. Mol gelek alima guhdarî bikê. Wate ku îllah tu yekî tenê behesênî guhdarî bikê tê mênê di bin tesîra wî de xeletiyê wî hemin tu pê nahesê. Êdî mol hineke dî jî carê çi bikê mol guhdarî bikê. Meseleke dinê. Gelî temaşevana. Ev li welatê me yî kurmanca zehf diqewimê. Ev weqfa malê weqfê axleb jî ku ji mizgeftê re mal tê weqifkirin ev axleb li welatê me yî kurmanca zehf a. Bav û kalê me berê zehf erdê xwe dikirine xêr, dikirine weqif, hineka dikire weqfa mizgeftê, hineka dikire weqfa mesela medresa ya feqîra ya yetîma werhasil weqif didan. Mana weqfê çi ye? Weqif mana sekin, sekin. Yani tişta ku te kire weqif heta qiyametê divê ku ji wî îşî re bisekinê. Min ev erdê xwe min kiriye weqif ji camiyê re yan ji feqîra re. Ez bi xwe ez hew karim îdî poşman bibim. Ez vegerim ji wê weqfa xwe ez poşman bibim jî heqê min nîne û ez pê gunehkar dibim. Êdî va salê dawiyê ku ev îşê tapuwa filana çêbûya û desteka erda filana virdewê de çêbûye êdî erd bi qîmet bûne. Ev tapu ji bo ku li ser navê kurê wan in û neviyê wan in. Bav û kalê wî ev erdê xwe kiriye weqif ji mizgeftê re. Bavê min kalê min kiribû weqfa mizgeftê îro tapu jî li ser navê min e. Tapu li ser navê min e. El wî erdî ma me asê. Ez nadime ji weqfa camiyê. Ez dest dên me serê. Ez ji xwe re diçênim, heta xanî ji xwe re nav de ava dikim. Heger desteka wê werê ez ji dest dênime serê, ev ya heram e guneh e. Yan jî dewlet hatiye ew malê weqfê dest daniye serê. Vêga heqê dewletê jî nîne ku werê wî malê weqfa camiyê dest dêne serê bê ez ê li vê dirê daîreke xwe çêkim. Dewlet jî bê heram e guneh e jê re. Lê were hasil dewlet li vê weqfê namêzêne. Ji bo ku dewlet ne dewleta îslamê ya. Nabê wela malê weqfê ya li vê dirê avayî ke xwe çê nakim mekteb filan bêvan nabê jê. Dest dêne serê jê re lazim bê dişixulênê. Lê belê dewlet dibê ev erd Weqfê nas nake. Dibê ma ser navê kê tapo ser navê min e. Ê dibê were dibazê heqê erdê te bidime te. Erd nê min e ha ê weqfê ya. Bavê min kiribû weqf. Ji min re tapo ji bo ku ser navê min e. Dewlet jî ez ê bêjim heqê vî erdî çiqas e? Trilyonek pere ye. Trilyonek pere didê min. Yaw ev pere ne heqê min e. Dewletê her çiqa dabê min jî Lê li ba Xwedê Teala ji min re nakeve, ne heqê min e, Xwedê nedaye min. Dibe ku ez vî pereyî ez bidime camiyê. Yan bi wî pereyî herim erdekî dî bikirim ji bo weqfa camiyê. Got ez nekim ez pê gunehkar dibim. Li welatê me zehf tiştê hal û va salê dawiyê qewmî ne heta li Xelîla bi xwe jî. Li Xelîla bi xwe jî erdine mizgeftê niha hene zarwê wan e dest danîne serê tapo ji bo ku ser navê wan ye pere ji hinekan re derketina ew pere nedane mizgeftê ew pere ji xwe re birina û ti Xelîlî jî deng ji xwe nanî. Hemû Hesan got min ne tijiyê de serên pê nakeve, serên pê nayêşê, ma ji min re çi ya? Li ba Xwedê Teala em hemû gunehkar dibin. Gelî temaşevanan. Fêmû dibê ku heya me ji vê dirê hebe. Em ê bimirin. Çend salê dinyayê tê keyfa xwe pê bike. Bila 50 salî te bixwe. Ne ew erdiyê bavê te bû. Mezin ji ti kesî re nema. Ava ez jî ez ê bimirim ji min re jî namênê. Ez ê niha dest lênime serê. 40 50 salekî ez ê jê bixwim û ez ê mirim. Wî dî zarwê min ê bixwin û ezabê wê ez ê kişênim. Êdî ser xatirê 40 50 salî em wî ezabê cehenemê em nekişênin. Belê gelê temaşevanan. Û yan jî rê. Mesela ev erdê ha ev rêya rêya kevna. Ez rabim ez wê rê pê ve ez herim rê teng bikim. Axleb jî mesela rê berê bêrêya kerwan. Li gorî heyamê berê rêkek di nav va erda re çiya. Îro ez rê teng bikim pê gunekar dibim divê ku heyame ji vê dirêjî hebê. Belê gelê temaşevanan. Pirsine diya hebin kerem kin bipirsin. Tûp bebek kêr tê ya na? Tûp bebek ma çawa ye? Tûp bebek gava jin û mêr helaliyê hevdû bin ji ava jin û mêr bê tovê zilam û hêka pîrekê jin û mêr. Ev ya ne heram e ne guneh e. Lê carna hêkê jina wî kêr nayên diçin hêkê pîrekeke xerîb tênin çênabê. Ev heram e guneh e. Yan jî jin û mêr tov êwaya diçin pîrekekê kirê dikin. Bi tirkî dibê bi tirkî dibê çi dibê taşîcî annê. Yanî dayîke goştera barê te dihilgirê. Ev jî heram e. Yaw ava zilamekî herê di malzaroka pîrekeke dî de bi cih bibê heram e guneh e. Li gorî îslamê ew zarok dî dibe ya wê pîrekê ha. Tov her çiqayê vî jin û mêrî jî ya di ûrê wê pîrekê de neh meha çêbûye dibe ya wê. Zinaya heram e ev jî guneh bi kêr nayê ha. Erê. Axleb jî li Qibrisê wa va sineta çê dikin. Li Qibrisê diçin hêkê pîreke dî ji xwe re dikirin û tênin. Ev ya heram e bi guneh e, kêr nayê. Di banqeyê de van hesabê qatilim banqa hesabî felam ho vekê neca ez ev kêr nayê. Dibêje ka niyeta xwe li mêjê bêne. Niyetan mêjê çi ya? Mesela niha li mêja eşayê em ê bikin. Ez bi niyetim dikim çar rekat ferza li mêja eşayê Allahu Ekber. Ez bi niyetim dikim ferza li mêja sibehê du rekat ferza li mêja sibehê Allahu Ekber. Ha niyeta wê eya. Qeza bê tu bê ez bi niyetim ferza li mêja sibehê qeza bikim Allahu Ekber. Ha niyet ev e yanî. Dibêje ka niyeta destnimêja mezin. Niyeta cenabetiyê. Tê bi ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikî. Ku te niyet anî û te av xwe de kir temam. Bi kesê ku bimire ma rihî ser bedenayî dimîne heta roja qiyametê tirbê de. Ya yekî ku mir rih ji bedenê derdikeve. Ew rih nema li bedenê divegerê. Ew rih di alema berzexê de ye. Mana berzex çi ye? Perde. Alemeke ku ji me ve nexuyayî ye, perdekirî ye. Em bi wê alemê nizanin. Em bi wê alemê nizanin. Di wir de heta roja qiyametê ku êdî Îsrafîl cara diduwa pif kire sûrhê, ew rih wê çê dîsa keve wê bedenê de. A. Min şirketê dawa tazmînata xwe kiriye nadê ev riya dewletê jê bistênim û pişt re ferq bikevî heram e yan na? Yaw ev tanzîmat heger tanzîmata tu ji dewletê bistênî heger tu ji şirketa bistênî helal e ji xwe re jê bistêne. Ji xwe xwediyê va şirketa û van dewlet heqê îşçiya bi zêdeyî jî ji xwe dihêlin cem xwe heme tu bi çi awayî heqê xwe ji wan bistênî bistêne. Yaw asgerî ucret çi ye? Asgerî ucret neheqî ye nanoziko ye. Heger dewlet heger şirket wî miletê xwe mecbûrî asgerî ucretê dikê. Û her tişt zam, her tişt vergî. Ya wê got ti îşî nake ser masa xwe rûniştiya, qelemekê jî xîşkekê jî li kaxezekê nadê bi trilyona pera qezenç dike. Û ew îşçiyê got deh kîlometra di binê erdê de di komir ocaxî de ya, di ocaxa binê erdê de firavîna wî tirozîka, bacaneka, qestik panîre, lipek zeytûna û tavê nabînê, rehniyê nabînê, sibê heta êvarî Dua komir ocaxî de û tehlûke heye ku cana bi ser wan de bihêrifê werê xwarê jî bimirin di binê wê ocaxê de deh kîlometra di binê erdê de 20 kîlometra di binê erdê de yaw bi du milyar û nîva û esgerî ucretê dişixulê û ew mutehîd û taşeron û nizam kî û nizam kîkê li ser serê wan li mala xwe di binê Mercedesa Mercedes binê wa de ne Mercedesê bi trilyona di bin wa de ne û wana trilyona pere qezenç dikin ser pişta kê? A ser pişta va yê asgerî ucreta. Ev ya zulme neheqî ya. Ev koletiyeke modern koletî ya. Koletiya modern e. Herama guna îdî hema van îşçiya hema çi karibin heqê xwe ji va şirketa ji wê dewletê bistênin bila bistênin. Ma ho masiya wilo dara serê wa bixê kêr tê yan na? Ya welat tu bê ez ê masî darekî lêxim dexene zû bimrê. Eziyet ti diyê de heram e guneh e. Yaw te ji avê derxist bihêle li wê derê. Li wê derê bihêle heta rih jê herê. Rih jê çû îdî bigirêne. Yan jî. Ji niha de got bezê eziyetê bidimê de kêr nayê. Awa bi saxîtî kêra dinê de Wallahi dest bêdê nizanim. Awa got dar lê nav serî wî dixin hey guneh. Dibê ma pereyê pereyê melaiketa hene. Belê melaiket xwedî pirtin. Ê pirtê wa dido dido hena, ê sê sê hena, ê çare çar hena. Melaikete bi pirtin, bi çeng û perin. Lê em wan nabînin. Dibêje min weşan derbas kiribû, dibêje ma piştî miriya xwe Fatihê bixwînim kêr tê. Belê piştî yanî ji miriya re xêra xwendina Quranê diçê. Dibê ez xwe Yasîna dixwînim, xitma dixwînim, dime ser hev piştî wefata min re bila teslîmî rihê min bikin ma çêdibe yan çênabe. Yaw çima tê hêlê li hêviya piştî mirina xwe yaw ji niha de ji xwe gava te xwend otomotîkmen xêra wê ji te re ya. Kê ser hev disêre. Ferq nake yanî. Gava te xwend xêra wê ji xwe niha ji te re ya. Ne hewce ya tu bê niha niha şixulênim. Ya tiştekî wilo nîne yanî. Niha bila ji min re newê piştî mirina min ji min re werê nexêr tiştekî wilo çênabe. Erê. Dibêje dibê ma ana cennet û cehenem hene an na. Belê. Yan jî wê piştî Na na cennet jî cehenem jî niha hene lê belê ji me ve nexuyayiya em nizanin. Al kîjan alemê ne em nizanin lê hene. Cennet li ser heft tebeqê asîmana tebeqa heştaya û cehenem heft tebeqê binê erdê de ne. Lê belê dîtina me ne mumkun e ku em va bibînin. Zekat zekat li xweha mo diçê belê zekatê mo kare bê. Organ baxişî caiz e na? Ya wala organ baxişî ez nizanim. Ez nizanim. Dibê ma mo karê li ba ciya xwe rûnê. Erê çawa mo yani yek ji xwe heqe got civata li diya li civata diya xwe bê. Pêxember aleyhissalatu vesselam yek tê cemê dipirsê dibê ya Resulê Xwedê ya got layîqa heqe got bêhtir el civata wî bim ez sohbetê pê re bikim ma kiya dibê diya te ye. Yani heqe got zaro li civata diya xwe bin. Ê niha kes li civata diya xwe namîne, a civata jina xwe ne. Yan zilamê me li şixulê dinyayê ne. Zilam li şixulê dinyayê ne. Rojê deh cara wê li jina xwe gerin. Û na nabe kamê rojekê li diya xwe jî bigerin. Û dê li wê dirê ha, yan jî dê di nav malê de yan ne di nav malê de ya. Bi jina xwe re bi saeta diştexilê û dê jî li wê dirê nabe ka telefonê du deqa bide dest diya min ez pirsa diya xwe bikim. Tirsa bavê xwe bikim. Yan jî yaw du deqa hema li diya xwe bigere bê ma ka yadê tu çawa yî. Yaw ew dê di mêzênê govaya tu bi jina xwe re diştexilê bi saeta diştexilê û qet yê nabê ma ka diya min çawa ye gelo. Ê ev dê di qeherê adis bê zaf guneh e. Heqa got tu li civata diya xwe bê. Ê niha yaw civat nemaya. Di mala de jin û mêr pevre naştexilin. Dê û bav zaro Bi hevdû re kes naştexilî. Xû û bira, bira bira di malê de kes bi hevdû re naştexilî. Yan serê wa televîzyonê de ya, yan di telefonê de ya, kes bi kesî re naştexilî. Kengî bav wê bi kurê xwe re ştexilî, gava bê ka avekê, ka derî bigire, derî veka, ka balgehekî bêne, ka nizam çi. A îşê yanî ştexalî di nava malê de ev e. Wekî dî got bê ka mê rûnên civatekê pevre bikin nîna. Çavê wa televîzyonê de ya. Civat nîna. Heke di reklama de. Bi lezê bazdan çûne tuwaletê yan di kelîme bi hevdu re ştexilîn xilas nabe. Ştexalî nîne. Ez ji xwe re dixwazim xaniyekê bistênim, ez ji banqê xirêdî bistênim û pê bikirim çêdibe? Ya qirêdî faîz heram e. Faîz heram e. Ji bo xanî bê, ji bo erebê bê tu nikarî kêr nayê. Ya belê dibê Şekir, nexweşiya şekir pîreka min heye, li pîreka min nexweşiya şekir heye. Ma bila rojî bigirê an ne? Ya wextê ku wê rojiyê bêşê bila negirê û gava pê nêşê bila bigirê. Sêda sera va zêrê ku nav ma kurmanca de hana zêra zehf dixwazin û Kurik şepirze dikin. Belê. Ser wê biştexle sêr. Wala tiştekî rast a. Erê ya zêr. Zanê. Seyda dibêje pîrek çi bixwaze ya serbest Ne tamam. Mezine pîrek çi qasî bixwaze. Tamam. Pîrek di ber mehra xwe da çi qasî jî bixwaze heqê wê ya. Lê belê yanî karê sinorek sînorek jê re nîna. Lê belê ya başî dî İslam tewsiye dike Dibe çiqa barê zewacê sivik bê, zewaca herî bi xêr û bereket kîjan e ku barê wê sivik bê. Yanî ey keçikê temam heqê te heye tu tonek zêr bixwazî. Tu bixwazî bixwaza. Piştî ku kurik qîma xwe bênê bê heyra ez xwe dime ber barê tonek zêr. Qîma xwe bênê bila bênê. Lê wexta ku qeweta wî pê nekeve xwe nedê ber ê tu jî barê xwe bar giran neka hindikî bixwaza ji bo ku deriyê zewacê newê girtin. Ê wextê ku tu biha bixwazî ewa dî biha bixwazî ewa dî biha bixwazî wê çilo çêbê Ya va îdî zewac zehmet çêdibê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zewacê barê wê sivik bikin. Dibê ê ezebê di nav xwe de bizewicênin. Ê wextê ku barî giran bê wê çilo bê. Ê zewac çênabê. Xortê me loma dimêne nezewicî. Keçê me loma nê dimêne nezewicî. Êdî dimêzênin bihaya û bavê wa jî wê nextê stênê. Êdî wê çi bikin mecbûr êdî wê birevin. Ê neke ku keça te birevê. Zanê ku tu nadê mêr. Zanê ku tê nextê bixwazê. Mêzênê zêra zehf bixwazê çênabê hindik bixwazê çênabê êdî hema çi dikê direvê. Kêr nayê. Çiqas saeta me çêbû? Saetek çêbû. 46 deqa çêbû. Belê îdia heram e guneh e. Gelê temaşevanan. Erê. Dibê oda ku televîzyon lê bê mam hol mêj bikê çê biyan çê nabê. Yaw çê dibê lê gava îdî çavê te bi wê televîzyonê dikevê îdî hişê te li ser mêjê diçê îdî xêran mêjê namênê. Yanî nimêj dibê ne ku nabê lê îdî xêr tê de namênê. Ji xwe îdî ew pîrekê rot û tazî wextê ku di wê televîzyonê de bin û tu lê mêzênî yekcar çê nabê. Ha gelê temaşevanan. Belê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we tev de razî bê. Ehlen ve sehlen. Û gelê temaşevanê yeke dî jî em ê ji we re bêjin. Qenala me YouTubeê lê bibine abone. Di YouTubeê de Mala Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin. Di YouTubeê de jî me taqîb bikin, vîdeoyên me parve bikin û bişênin. Xwedê xêra we tev de qebûl kê. Divê ev 50 roja yek di yoxun baqimê de jê re dua bikin Xwe Teala şîfayê û selametê înşallah jê re bişênê. Belê. Belê gelê temaşevana me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. خلاص. قلت له معلش بل زي زحبون يا Xarib bitir parve kirî. جلادت كتر Yek di TikTokê de dipirsê dibê ma zarokî neqenc û xirab bê ma mîras jê re dikeve an na. Ya heta bavî li heyatê bê malê xwe bê ez ê li zarwê xwe bela bikim ê zarwê ku jê re neqenc bê karê nediyê de. Lê piştî ku mir û şûnda keyfa wî jê re were newê. Gava mir û şûnda hê malê xwe bela nekiribê pay nekiribê behra wî kurê pîs jî dikevê yanî. Belê. Belê gelê temaşevanê me yên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mala we tev de ava Xwedê ji we razî bê. Dila xêr.